Axaftineka berbelav di nav yasanasan de heya û dibêjtin, Vêt yasa wekû mir nebîtin, cêwazî di navbera kesan de neketin. Lê berdewam ew pisyare tête gotin. Ew axaftine ta çend li dadgehên herêmê kar pê tête kirin, ta çend berpirs bi zava dikin serbixweya desthilata dadwerî biparêzin. Cîbicîkirina desthilatê û bêlayeniya desthilata dadwerî giroka çespandina sîstema demokrasiyê ye û bi destveanîna dadweriya civakî ye. Her hikûmetek bixwaze demokrat bîtin yan jî bangeşa demokrasîbûnê biketin, vêd dadgeh dûr bin ji destîwerdan û fişara desthilata cîbicîkirinê. Herêma Kurdistanê ku ezmûna wê bi ezmûneka serkeftî di Iraqê û deverê de tête danan û bangeşa serweriya yasayê û mafê mirovan diket, lê gelek caran rexne li serbixweya nebûna dadgeh û û bêdengiya dozgerê giştî tête kirin, ji wan binpêkariyan ku beramber mafê giştî tête kirin. Dadgehên herêmê ji bilî wê gumana li bêlayînebûna wê tête kirin, hevdem wernegirtina beşek ji wan skalayan ku bi dilê wan nînin yan jî di berjewendiya aliyekî de nînin, lê bingehên polîsan hinda din karê dadgehê lawaz kiriye û nikare karê xwe li ser dosyan bike û êkealî bike. Ev e jî wê çendê tîne bîra me ku piştî dehê oktobera sala derbasbûyî hêzeke asayîşê êriş kire ser nivîsîngehên kanala NRT li Hewlêr û Duhok û nivîsîngeh daxistin. Kanalî wek dezgehekî fermî rêk pê day, skala yasayî li ser wê hêzê û daxistina nivîsîngehê vekir. Lê polîsên Hewlêrê red kir skalaya werbigirîtin û rawaneyî dadgehê biketin. Di nûtirîn halat de jî Desteya Parêzerên Komala Îslamî ragihandin, bi tohmeta neşirînkirina Komala Îslamî xwestîne li bingehê Polîsa Azadiya bajarê Hewlêrê skaleyê li ser Civata Asayîşa Herêmê tomar bikin. Lê skala li wan nehate wergirtin û hatine derkirin. Wernegirtina skalayan ji aliyê bingehên polîsan ve li Herêma Kurdistanê demekî de ye. Li gorî made 329 birge du û made 331 ya yasa zedana Iraqê her fermanberek yan jî rastpardiyek bo xizmeta giştî, rêgiriyê biketin li cîbicîkirina hukm yan jî fermana dadgehan ev e bi sizayê zîndanîkirinê û darayî yan jî êk ji wan dihête sizadan. Wekû beşek ji yasanasan bêjin, li herêmê arîşa nebûna yasayê nîne, belkû arîşa cîbicînekirinê û binpêkirina yasayê heye.